Rûniştvanên nahya Qesrok ya ser bi qezaya Şêxan dibêjin, Qesrok ji hemû texekê hatiye piştguhavêtin û gazindan ji nebûna projeyên xizmetguzarî li deverê dikin. Ev şarê me çunki boronek lê bike mirov neşêt bêt û biçîn. Xwas malê hindek ku dîrin bo medresê yanî heta têne medresê xir bîte herî. Hesoga mezintirîn nahiye li senterê parêzgeha Duhokê hêj tu çi tiştekî wisa bo nehatiye kirin. Bo nimûne wek baxçê wek baxçê zaroka wek baxçê zaroka me nîne. Heta nûke li komelgeha baxçê zarokê heyme li Qesrokê nahiye me baxçê zaroka nîne. Wan înana parkekê. Heta nûke me çi park nînin. Parka Vehewyanê û baxçên zarokan û trafîk li nahiyê nîne. Ev e axiftina welatiyekê deverê ye. Heta nûke çi bo Qesrokê nehatiye kirin. Yê hatiye kirin beş neşî astî de. Wekû dê bînê xeste nîne, şari'h nîne, parik nîne. Gencê me 24 saetê ser şari'a aniyet Qeyseriya de, aniyet ber derê dikanê xelkî, aniyet serê fer'ê. Beşek ji taxên nahiyê nehatîne qêrkirin û li werzê havînê toz û ax û li zivistanê teqin, dibêjin em bêzar kirine. Ne misteşfeke, ne parkeke, ne tişteke û çi de bo me nehatiye kirin rastî. Û em hêvîdarîn ji hikûmetê bo me şareha çêkin û parkekê bo me çêkin. Em wek gencek em neşin şevekê bixuşine erdekî her ser rasîfa bîn. Spêdê heta me ne me tiştek heye. Zêdebarî bizavên me bo wergirtina daxuyaniya rêveberê nahiyê lê li ser karê xwe berhev nebû daxuyaniyan bo me bidet. Serokê Bajêrvaniya Qesrokê dibêje, ew ê di astê şiyana me bît, dê bo xelkê deverê keyn û dê bizavê keyn kêşeyên welatiyan çareser bikeyn. Wêre sozê dema xelkê xwe ku em ê tatîn xizmetê bikeyn û dê berdewam bîn jî li wê xizmetê berî mawekê kurd jî me sexbêriya çend taxêndî kiriye. Bo zanîn paş cenabên guşê çend foto bikin û diyar bikin bo hemî xelkê me. Nêzîkî 20,000 welatî li nahiya Qesrokê dijîn û çendîn cara daxwaza xizmetguzariyê ji aliyê peywendîdar kirine lê wek ew dibêjin bê mifa bûye û daxwaz dikin ku xizmeta Qesrokê bihê kirin. Tayf Goran, NRT, Nahiya Qesrok ya ser bi qezaya Şêxan.